Divîte wisa hizir ken ku serwerê Misrê nexweşiya gihandiye me. Xwe netirsînin. Eger em lezê bikin em gelek gîro nabîn. Werin, dê lezê bikin. Werin. Çend bêhneka xweş tê te me. Ewana xwarineka berfireh dabû me. Wî nanî bîn nehêze. Rastî em gelek birsîne. Bînin, bînin. Rastî bêhneka Xwedê ji gelek wan xweş razî e. bî. Erê var ke geleka xweş bû. Mêvandariyeka berfireh û berketî. Bi rastî ewan gelek mêvandariyeka Cara ev da. bêhne nehatiye min. Belê. Dora min wisa xweş nehatiye min. Eger ev are wek xwarin nedaba me, em da vî nanî ji kî beyînî da mirî. Paşî çayê şeçê nedixwin. Em da vî germî bi xwe vî xwîn. Oda tameka geleka xweş jê dirayet min ê dixweş tevî. Xwedê ji hemiyan razî bî. Gelek harîkariya me kir. Nexweşiya çi? Tamahiya xweş e. Eger wan sê rojan gîro nekiribay nike min malê dixwe boy. Te rastî vîtin tu wekî pişîkayî. Tu çi cara xizmeta xelkî çavê xwe de nabînî? Dibîne nemirî ji pirsa de. Lezê bike. Eva rûdamûn e? Rêz da rûdamûn. Pê xweşhal im tu dîtî. Hevalê min ê xweş divî. Ez gelekî ji te xerîb bûy. Ev e tu çi dikey li vêrê? Wekî tu dibînî. Min ew karê wergirtiye te berî nikev rêve dibir. Ev e bû mawekî dirêj e ez ê ji vara dîr bûy. Ka bêje min çi deng û basê dinî hene? Bawer bike bes deng û basê Yûzersîfiyê tên rêz da rûdamûn. Ma tu cî jê nizanî? Yûzersîf. Yûzersîf. Kesek nîne navê wî nezanît. Û ew gelekê xweş diviye li dev hemî xelkê Misrê. Paqijiya dilê wî bi sinor bezandin ji ber hindê xelk hejê diket. Tu yê amade yî? Min ew yê fêrî şerî kirî. Belê pa ewî jî ez fêrî tiştekê gelekê giring kirim. Ew nûkel kî ve ye? Tu dizanî eger Yûzersîf neba ez da pêşî zalamê dirinde ve çime zîndanê ve. Yûzersîf nûke mijîlî karûbarên bajêrê Teybe ye. Erê çi deng û basê Zuleyxayê hene? Ev e gelek ji mêjeya min nedîtî. Xatîna Zuleyxa geleka pîr bûy. Vê gavtiya li wir e he. Rast e. Xweda bizan ka çi Hemî gava li wir e he dirê nişte xwar. Ev nûke nehatiye. Ê gelî zalama. Konê ya pîrejina herdem virê dirê nişte xwar. Aha, Züleyxa kûr e. Em nizanîn. An ku ev rike ber çavê me neketiye. Pêdivî naketin. Ez bi xwe dê çim dawê bînim. Tu here zêrevaniya xwe. Hey, hewa çi divêt? Wey wey, dîsa zêrevanê dixatîna Zileyxan e. Erê careka dî hewa çişma divêtin? Hîn vêrê çi dikin? Xatîna Zileyxa çi tişt nemaye dete hewe. Ev ê xweş bû. Ji layê Yuzar Sîfî ve me hinde deng û basit giring bû xatîn Zuleyxa yê înayn. Erê, Tamam. Tî amînî. Çi bû? Ew kî ne? Dîsa ferd û fêlbazê hatîn dabû me direwa bikin. Me deng û basekê giring heye Zuleyxa. Bê rawişt. Pêdiviya hîncan baxvin wezanî. Bibûre xatî Zuleyxa. Her çawa bît min nûke çinîne bi deme hewe. Baş e. Zelamekê ji devî Yuzersîfê hatî û ê te digeriyêt. Werne vêrê. Em xizmeta te bene xatîn. Ma dê wekî her car direwal min ken. Hewe divêt vê carê jî min ser da ben. Ne ne xatîn. Ev e tu çi dibêjî? Destpêkî dikeyne destê te de. Paşê kî xelatî bide me. Baş e. Manê hîn bi xwe jî dizanin. Min gelek tiştê dayne hewe beramber deng û basît Yûsifî û hemî jî direw bûn. Belê panûke xwe min tiştek nemaye. Rastî em jî bêne dixweşîn xatîna min. Ew ê te digeriya. Efserekê paya bilindê Misrê bû. Vê catiya bi keyfa xwe xatîna min. Erê erê. Dê baş e were da biçîn. Were. Rawestin, rawestin. Ez dê nûke zivrim. Hemî ku vave tenê berê filbasiya dikin. Kanê ne ew zalam? Ya pişral be ku te ew xelat da me. Em dî wî zalamî nevîrê. Xwe netirsîne. Belê belê ew rast bî. Destpêkê kanê ye ew zalam. Ewî zalamî bû min bî nevêrê. Û paşê xelatê xwe werbigirin. Xatîn, heta em nezanîn ew xelat çi ye, em neşin bo te wî zalamê bîn nevêrê. Berê xwe bidenê. Diyariyeka geleka biha giran e. Destpêkê wî zalamî bînin û paşê diyariya xwe ben. Rawestê bê me jî. Ev e çiye çêt bî? Ez nedirevîm hêjayê min. Bawir ke ez hatibûme defte. Tu hatiye dest min? Erê erê. Tu ji çi ve min niyasî? Ez te niyasim. Ma tu ji koçkê nehatiye? Tu bo çi vê pisyarê dikey? Ez her yê dibêjime Xatîn Zileyxayê kesekî ji koçkê hatî, belê pa bawer naket hêjayê min. Tu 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 ji koçkê hatiye? Ez tênagem ka merema te ji koçkê çi ye? Tu hatiye li min gerî? Belê ez li te digerim. Gelek baş e. Nûke tu çê biçî. Bihêle bila biçin. Belê pa peykerê Amoniyê vê. Çi nîne, çi nîne. Ez yê ji wî têr bûyim. Ma tu Amonî naperêsî? Ev e çi ye çê dibêt xatîn? Nexêr. Ez Xwedayê Yûsifî diperêsim. Demê ewan zalama gotiye min ku tu yê ji def Yûsifî hatiye vêrê. Min jî Amon wekû diyarî dawa. Ez vê çendê bi wana nahêlim. Çunkî ew direwîn in. Erê ez jî hatîm te bibînim. Belê paneşlayê Yozarsîfî ve. Xatîn, xêr e çi te hat Xatîn? Ez egerê lawaz bûna çûkê xwe nizanim. Bi çi reng û riyê te hatine guhurîn xatîna min? Min ev zanî dê vê carê jî direwa li min ken. Ev e hemî direwa li te diken û te ser da dibet. Belê xwe heta nûke te çi wane bi xwe jê newergirtîne. Min wisa hizir kir ku hinartiyê Yûsiviyê hatiye dest min. Xwe bêje min bi vî dêmê qurmiçî ve te çi ji Yûzarsîfî divêt. Monê tu nûke dinyayê nabînî xatîn. Ka bêje min tu kî? Tu boçî gazî dike min xatîn? Ma tu min dniyasî? Yan jî tu êkî ji wan kesayî ew ê di min ser de dibin? Ev e rûdamûn e. Tu beris rûdamûnî mane? Ez bi xwedawendî sî dixwim. Demê min tu dîtî, ekser min tu niyasî, beris rûdamûn. Tu li kî vebûyî rûdamûn? Ez gelek cara ya hatîme ser kinarê Trîbarî. Ez gelek ya di kolan û cadeyê Teybe de hatîm û çûyîm. Û min gelek cara pisyara te ya ji hevalê te kirî. Belê pa min çi ji te nedizanî. Ez wek serbazeke vebûm û ê 10 salayê ji vêrê dîr ketîm. Û min bawer nekir ez ê te vî ser û berî vebînim xatîn. Eşqa Yûzersîfî ev çend av serê min înay. Xwezîka te ez birbame defî. Eger te çavê xwe ji dest dabin xatîn, ma tu dê çawa Yûzersîfî bînî? Ez pêdivî bi çavan nînim heta ku Yûsifî pê bibînim. Ne bes çavê min wî dibînin, belkû canê min hemî wî dibînîn. Eger min rojekê dît, ez dê daxwazê jê kem belkû ew min qulaçkeka kûçika xwe bihewînît da ku her dem li nêzîkî wî bim û da ku hemî dema bêhna wî pelkêşim. Belê pa ez bînim ev e xweziyek û umêdeka geleka dîr e. Tu çawa dizanî? Dê bizavêkem da ku Yûzersîfî bînim. Bêhêvî nebe xatîna min. Her demê min tiştekî ji Yûzersîfî zanî dê me def hewe. Hêvîdarim hêviya min wekî berê berze nebît. Xwe bi xem nêxe. Hêviyê min bi wî ve digirêdayne. Xatîna min ya piştrast be dê zivrim ev e. Erê çi deng û basê Yûzersîfî nînin? Naxêr, ev bû moyekê dirêj e min hojê nîne. Da biçîn. Kara westê be. Bêhna xwe fireh ke xatîn. Ez a dibînim tu dê careka dî çiya wêrê be. Min nevêtin esmîn melvêrê. Demê ez direngehme cihê jivanê xwe. Ez hest pê dikem. Ez ya xemsariyê di evîna xwe da dikem. Çinkî pêdiviye evîndar. Demê diriz gehîte cihê jivanî. Heger rûdamûnî bû me deng û basek ji Yûzersîfî îna, em dê te çawa bînî? Pa eger ez vê carê jî mame li hêviya wî û ew nehat. Erê pa.